Êvar baş guhdar û bînirên radyoya Bûyer FM ji Qamişlo derdora wê li ser pêla 103.5 hûn li me guhdar dikin. Bi riya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin xelekek nû ji bernameya Şevhest li gel min ez Şev Hesen dest pê dike. Mêvana xeleka me vê şevê nivîskar û çîroknivîs Narîman Evdikê ye. Dem baş mamoste Narîman. Dem baş serçava. Gelekî spas dikim ku îro hîşta ez bibim mêvanê Bûyer FM vê êvarê. Spas xweş xwe em kêfxweş in ku îro ji ti mêvana Bûyerê him jî mêvana bernameya me Şevhest. Belê mamoste Narîman guhdar û bînerên me destpêkê ka em bi hev re li vê rapora ku me di derbarê xebat û kurtejiyana mamoste Narîman amade kiriyê em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dîdara xwe. Nivîskar û çîroknivîsa Kurd Narîmana Evdikê li bajarê Serêkaniyê sal 1988 hatiye dinê. Di dibistanên bajêr de her sê qonaxên xwendina xwe bi dawî kirine. Piştre Narîmanê li Zanîngeha Firatê ya li Dêra Zorê beşê wêjeya Erebî xilas dike. Lê ji ber rewşa destpêka şerê Sûriyê Narîmanê bawernameya xwe wernegirtiye. Di êrîşên sala 2012 an de yên li ser Serê Kaniyê çêbûn, Narîmana nivîskar li gel malbata xwe koçî Bakurê Kurdistanê dibin û li bajarê Amedê çar salan dimînin, li Amedê xwe di Akademiya Cegerxwîn a Çand û Hunerê beşê wêje û ziman de tomar dike û bawernameyê ji wir werdigire. Li heman bajarî û li navenda Kurdîdera piştî şeş mehan ji perwerdeya pêşdibistan Narîmanê bawernameyeke din distîne. Narîmanê çîrok û gotarê bi zimanê xwe yê Kurdî dinivîsîne û di kovar û rojnameyan de diweşîne wek Kovara We û Kovara Rewşen. Narîmanê berî anha endama Desteya Sernivîser a Kovara Rojava ya Çand û Wêjeyê bû. Dîsan ew endama berê ya Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê bû û ji sala 2018 hetanî 2020 weke endama Desteya Birêvebir ya Hevgirtinê bû. Anha Narîmana Evdikê di Desteya Sernivîser a Kovara Destarê de ye û berdevka Dîwana Wêjeyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye. Xelatên ku çîroknivîs Narîmana Evdikê wergirtine ev in, Xelata asta duyem ya çîrokê ya Festîvala Viyan Amara ya Wêjeyî Kubanê sal 2017, xelata yekem a çîrokê li Mehrîcana Osman Sebrî li bajarê Qamişloyê sal 2018, Narîmanê li Ameda Bakurê Kurdistanê û di çalakiyên bi navê Helbestvan Cegerxwîn de hatiye xelatkirin, her wiha ew îsal jî ji aliyê rêxistina Roj û ya Pêşengên Aştiyê hatiye xelatkirin. Berhemên çîroknivîs Narîmana Evdikê yên çapkirî ev in, Xewnin bi êş, Komçîrok hevpar li gel hejmarek ji çîroknivîsan, Ewrên havînê komçîrok hevpar li gel hejmarek ji çîroknivîsan, Berberoj bîranînin, Derî çîrok. Narîmana Evdikê anha li Qamişloyê dimîne û karê xwe yê nivîs û wêjeyê berdewam dike. Dubare dem baş guhdar û bînerên me, dem baş mamoste Narîman. Em ji Serê Kaniyê dest pê bikin. Em behsa çand, wêje û hunera vî bajarî bikin. Navdêrên Serê Kaniyê, bedewên Serê Kaniyê, nimûneya vî bajarî çi bû mamoste Narîman? Ji xwe wek ku dosya xwe de anî ziman ez ji Serê Kaniyê me. Dema ku mirov dibêje Serê Kaniyê tê wateya bajarê rengerengî, bajarê hunermenda, bajarê rewşenbîra. Ji xwe hemû bajarên me Rojavayê Kurdistanê rengên wê cuda cuda hene. Îcar rengên bajarê me Serê Kaniyê hinekî cudabûna wê çawa bû ji ber ku. Bajarekî biçûk bû, bajarekî kevnar bû, dîrokek dewlemend bû. Bajarê ku her dîroka wê kevnar dibe, her miletê wê li koka xwe vedigerin, xwe ji wî warî de xurtir dikin, di wî warî de edî divê gor vê dîrokê bin. Ana wek tê tiştê ku ez zaroktiya min re derbas bû û ji min re bû wek bingehekê, ji min re bû wek xurtbûnekê û min xwe li ser ava kir. Ev gelek rengên li serê kaniyê bûn yanî hemû pêkhate li serê kaniyê hebûn. Hemû pêkhate bi hevdû ve girêdanek hebû. Ji bilî van vên tiştên ku hunermend ya rewşenbîrên van pêkhateyên hanê hemû têkiliyên wan bi hevdû re hebûn. Taybet ku dema bînim êdî ser mala me ev hemû pêkhate taybet rewşen qadê ku ez tê dixebitim qada ku min ji xwe re hilbijartiye û min jê hez kiriye ku hunermendên wê rewşenbîrên wê gelek caran el civata wan hazir dibûm tevlî ez zarokek bûm. Min ev diyalog û axaftinên di nav hunermend û hunermendekî de, hunermend û rewşenbîrekî de û ji pêkhateyên cuda cuda carê dibû di eynê rûniştinê de hunermendekî me Kurd rûniştiye li hember helbestvanekî pêkhateyên Ereb, li ber muzîsyanekî Ermen, ber rewşenbîrekî Xiristiyan. Evana hemû paşxaneyek di mêjiyê min de çêkirin. Evana hemû ji min re bûn wek bingehekî. Ku em qala civatek teng dikin lê ev civat di serê kaniyê hemû de hebû hê û têkiliyên xurt hebûn yani ana em dibên Rojavayê Kurdistanê hemû reng gelek reng tê de hene gelek pêkhateyên me hemû tê jiyan dikin lê ev girêdana hanê belkî di serê kaniyê gelekî cuda bû gelekî xurt bû cudahî tune bû yanî. Pêkhate nêzî hev bûn. Pêkhate gelekî nêzî hev bûn jiyanekî gelekî aram û xweşî. Ev rewşa erdnîgariyê jî bandora xwe dike yanî Serêkanî cihê avê bû, cihê dara bû, cihê keskayê bû. Ev hanê rehetiyekê dide me re, dema rehetiyekê bide hundirê me re û ew rehetî bandorê li tevgera mirov dike jî. Ber wê yekê aramiyek gelekî xweş û balkêş hebû. Serê sibê ku em ji mal diçûn heya dibistanê gelek cara tê bîra min zaroktiya min de divê min mînak ez bêjim. Min bêbuhar dîtiba li ser riya xwe. Gotinek xweş mirov ji mir dikir û wê bigota ti carî dev ji xwendina xwe berned. Belkî gotinek gelekî hêsan e lê ji mir gelekî bandor e. Girîng e nexasim kesekî wek bêbihar nebe bêbihar belê. Yanî taybet tişkî dinê jî cudahî di bajarê me de çawa bû? Hunermendên me, siyasetmedarên me, rewşenbîrên me, nivîskarên me 24 saet di nav gel de bûn. Ji zarokên biçûk re zanibûn bidin û bisînin û tevgera wan hebû heya mezina yanî. Te dît Mihemed Elî Şakir rehma Xwedê lê bi ji xwe 24ê mehê sal vegera wî jî. Hevalê hemû nifşa bû. Bêbuhara eynê mersele. Ceme Yaqûb Doşê hebû eynê mersele. Yanî gelekî têkiliyên civatê di nav me de hebû ev bandorek gelekî baş li mirov dike yanî. Belê. Baş e mamoste Nerîman te behsa gelek xalên girîng kir di derbarê em bêjin taybetmendiya yan taybetmendiyên Serêkaniyê ku ev rengbûna ji aliyê pêkhateyan nêzikbûna wan ne tenê ser asta civakî te behs kir li ser asta rewşenbîrî têkiliyên rewşenbîran çi kurd çi ereb çi xiristiyan baş e em behsa Fêrkirin û hînbûna we nivîsîna bi kurdiya latînî bikin mamoste Narîman helbet li qonaxên hestiyar bûn. Belê niha gelek nivîskarên me hene dema behsa xwe nivîsê dikin dibên wela destpêkê me erebî dest pê kir paşê me kir kurdî. Ya ku ê destpêkê kurdî nivîsandibin tu dibîne Tîpên erebî lê kurdî kurmancî nivîsandin yanî ev Kurmancî bi tîpên erebî dinivîsin. Ay teyne kurmancî bi tîpên erebî dinivîsandin. Na ême li cem e ev dijî vê gişî bû yanî tişkî li alîkî din tayî gişî bû. Em berî fêrê zima tîpên erebî bibin em fêrî tîpên latînî bûn. Ev wek wek qanûnekî bi me cema malbatê bû yanî gerek em fêrî kurdî bibin berî fêrî erebî bibin. Ber vê yekê belkî ne ew zimanê gelekî xurt lê kêm zêde berî em bibin şeş salî berî em biçin dibistanê berî em zanibin tîpên erebî li dinyayê heye divê me zaniba. Zimanê kurdî heye, kurmancî em diaxivin. Yanî ev agahiyên wilo sereke yên taybet yanî. Ez şeş salî bûm gerek min zanibûye ev tîpên hanê ev ê latîniyan han pê dinivîsînin ev kurmancî ye ha. Divê em pê bixe wek em diaxivin em diştexin dinivîsînin nivîsa me heye. Birê kes li derve we qanî neke zimanê we tune nivîsa we tune ye. Evana tîpên me ne evana elfabeya me ye evaya zimanê me ye. Divê ev di serê me de hatiba çandin wekî malbatî yanî ji bavê min dest pê dikir. Berî ku em herin dibistanê û fêrî erebî bibin. Ev ez zaroktiya min de êdî mir berdewam kir. Ez kêfxweş xweş bûbama hevoka kêfxweşiya xwe gerek min kurdî nivîsandibaya. Ez aciz bûbama jî kê hevoka xemgîniya xwe gerek min kurdî nivîsandibaya. Berê yekê ti carî min erebî nenivîsandiye. Baş e, demek berî temenê te bibe şeş salî ji xwe hûn fêrî nivîsîna bi kurdî bi latînî bûn. Em nabêjin nivîsandina 100% êdî we berdewam dikir. Wek em zanibin zimanê me heye, tîpên me hene, tîpê me van e. Ka destpêkê tu navê xwe çawa binivîsînî, tu navê bavê xwe çawa binivîsînî ev tiştên sereke. Êdî piştî wê bi dibistanê re berdewam dikir. Yani bi me re timî dersên me yên zimanê kurdî hebûn zaroktiya me de. Li malê. Li malê. Ta piştî ku hûn çûn dibistanê li malê berdewam bû ev guhdan. Demek di malbata we de guhdan bi çand û wêje hebû mamoste Narîman? Belê 100% wek min gotî niha bav yanî bavê min jî kurdî dixwand û dinivîsand, dayika min jî kurdî dixwand û dinivîsand. Yanî dema ku bavê min dayika min dizewicin bavê min dayika min fêrî kurdî jî dike. Piştî em çê dibin êdî cam dare dayika min dare mehul umiyê êdî ew xwe fêrî erebî jî dike. Yanî bavka bavê min û dayika min her du jî her du zimanan zanibûn. Ber wê yekê ew fêrbûna me yanî ana ê me ji ber ku xwişk û birê min jî mezintir hebûn êdî ew bûbû karê wan ew me fêrî kurdî bikin. Lê yên mezin êdî karê bavê min bû ku wana fêr bikin. Em me dida hevdu. Weke malbatê û rêbasek ji xwe re. Me êdî ji xwe re hevdu ew dikir fêr dikir. Baş mamoste Narîman ka em li vir li çîrokeke we guhdar bikin li ber çavê min ketim û ket. Belê. Ka em li guhdar bikin. Ji xwe serî de ketim Wekî ne wek çîrok çîrok bi lê ez karim bêjim ketim ez qala xwe dikim ez ser xwe dibêjim. Çawa her ketinekê ez bi çi hawî lê binerim. Em zarok bûn em timî diketin û taybetê min jî hinek pirsgirêkek nigê min de heye ez bêtir diketim dema zarok bûm. Min xwest di riya nivîsekê re derxim. Îca çîrok e ne çîrok e. Ez ez jî carê texmîn dikim dê min ne çîrok temam e dayê dê min çîrok e. Em di wê ortê de hiştin. De ka em lê guhdar bikin. Tamam. Belê kerem bike. Ketim. Lê rabûm. Dîsa ketim. Lê dîsa rabûm. Wekî her car rabûm û radibim. Ev ne cara yekê û ne jî ya dawî ye. Carnan di cî de radibûm û carnan bi birîn û çavên şil radibûm û radibim. Carnan ez dibûm mîvanê nexweşxaneyan û bi cebara spî dihatim xemla xemilkirin. Cebara spî min jî cebara spî min jî ketinê diparast û min bê hereket û tevger dikir. Ne xem e, min got ez ketim. Apê Aristo bersiva min da û bi dilê xweş got, bi dilxweşî got, Ketin neketine, ji erdê ranekirine. Erê, ez diketim, lê radibûm. Ez dikevim, lê radibim. Yan ez aşiqê erdê bûme yan jî erd aşiqê min bûye. Ji xwe ez û xwe, ez û wê bûne yek birîn. Yek evîn. Evîna min û axê û erdê evîneke zor e, dijwar e û hêsan e. Evîneke bi êş e û bi kêf e. Evînek li ser evînê re ye. Ji ber ku dizanim ew ê bi min re be, bi min re rast be û tu carî dev ji min bernede. Ketim. Dengek ji zarokatiya min hat, navê Bonyan bû û got. Ên li jêr ên li jêr jî neketine. Bibûrin. Ên li jêr jî ketinê natirsin. Ên li jêr ji ketinê natirsin. Dibe ku her ketinek serkeftinek be, lê her serkeftinek nabe ketin. Nizanim. Tenê dizanim ku ez ketim, dikevim û dê bikevim. Ketim. Çongên min, çongên min mor û reş dibûn. Min dizanî ku ez cuda me, ma kes ji bilî min heye ku çongên wan keskesorî dibe. Nizanim, dibe ku hebe jî. Erê, ketim. Di xew de jî carekê ketim. Di xewna xwe de jî ez li erdê bûm. Erê, ez ketibûm. Mîvanekî xewnê min hebû. Got, Ez ji cîhaneke dûr ve hatime ba te û navê min Konfoşyos e. Konfoşyosê manî ye. Nameyekî min ji te re heye. Û got, Tu tu carî neketibe ne normal ne rûmeteke mezin e. Rûmeta mezin rabûna piştî her ketinekê ye. Bi dawiya gotina wî re ez rabûm, ez ji xew rabûm, ez ji erdê rabûm. Cilên min. Cilên min tu carî orjînal nediman. Her ketinek li dewsa xwe pînek dixwast. Bi her ketinekê re parçeyeke qumaş li cilên min dibûn bar û ez bi wan cilan dibûm dara miradan. Erê, diketim. Dikevim û ez ê hî jî bikevim. Ketina dawî ya mirinê ye. Tenê mirî dikevin û ranabin. Ez dikevim. Her hebî. Belê mamoste Narîman, niha verî tu çîrokê bixwînî, te got nizanim wê çîrok be yan ne çîrok be. Girîng e kesê çîroknivîs vê pirsê ji xwe bike. Belê. Ji xwe destpêka xwe de dema min nivîsand gelek caran min tişt nivîsandin û min avêtin û nivîsandin û avêtin ji ber min nem tim tirsek di hundirê min de hebû. Ew tirsa hanî jî bi sala bi mir dirêj kir. Min zû de dest bi nivîsandina çîroka kiriye. Ez heft salî bûm min dest bi nivîsandina çîroka. Heft salî? Bibûre refa hefta bûm. Belê, 14 salî de, 14 15 salî. Lê min zû zû neweşandiye. Yanî belkî cara yekê min ji hin kesar gotiye çîrokê dinivîsînim ka vê çîroka min bixwînin, ez 25 salî bûm. Yanî deh sal bêtir ser bûyerê re derbas bûye. Heta ew çîrokên min destpêkê tên bîra min jî. Ez ana dixwînim ez dibêm yaw çîrok bûn. Çîrokên temam bûn jî. Belkî şêwaz lewaz bû ji ber ku hîn biçûk bûy lê çîrok bûn. Hind em ketine qalibekî çîroka klasîk. Tenê em çîroka klasîk dibînin, em dibînin ev çîrok e. Min got û wî got û gotin bû û Serdek mubaşer. Serdek mubaşer bê ku hinekî nû hel şêwazê nûjen derbas bibe. Alavên nû derbas kir. Alavên nû derbasî çîrokê bûne, şêwazê nû heye, çîrok heye, kurte çîrok heye, kurte kurte çîrok heye. Yanî li vir dema ku min got ez nizanim ketim çîroke ya na ji ber diyalogek biçûk di navbera min hin tiştên tune de hebûn. Hin tiştên niha tune bû. Dema ku hin kes min dixwandin ev taybet ya ketim digotin ev ne çîrok e ji ber dayîn û standin tê de tune ye. Ev şêwazekî nû ye. Wek helbesta nûjen heye, çîroka nûjen heye, nivîsandina romana nûjen heye, dibistanên nû ne, dibistanên wêjeyî nû ne. Ber wê yekê carinan ez dibêm ez ne mezanim yanî gelo em çîrokên xera dikin ya em awakî nû dinivîsînin ya gerek em êdî ji wê qaliba xwe yê klasîk derkevin. Bira hebin yê klasîk jî dinivîsîn, bira hebin yê nûjen jî binivîsîn, rê ji her kesî re divê vekirî be. Belê mamoste Nerîman em em ê bên ser wan xalan û şêwaza nivîsîna çîrokê li ba we lê wekî pirsekê cardî jî ew tirs bû ji eşkerekirina wan çîrokan yan jî te ji xwe re digot bela bêhna fire derkeve, meyandî derkeve, baş derkeve. Niha ana ez bi giştî ji nivîsandinê re gelekî bêhna min fere yê. Yanî di navbera çîrokekê û çîrokekê de demek dirêj heye, dema çîrokekê diqedînim jî ez demek dirêj ser dimînim, ne gelek nerîna distînim, ez gor nerîna belkî hin têbîniyan bistînim guhertinên biçûk. Ez gelekî guhertina ez çîrokê ku biqedînim ez nemekarim biguherim. Carê ez piştî dixwînim ez dibêm wela ne di wê astê de jî bes ez dikim nakim ne me bi mir tê guhertin. Baş. Lê mersele bihin ferekirin heya astekê di vê me re dêşîne jî. A min destpêka min ne ew mersela bihin ferekirinê bû. Destpêka min tirs bû. Sawa hebû. Cîgera min tune bû. Wila ez ne insanekî xurt bûm di wê demê de. Bêtir jî ez wek min gotî me destpêkê dest pê kir ez di civatekê de rabûm. Aliyê nivîsê de, aliyê xwandinê de, aliyê nirxandina berhema de gelekî xurt bûn. Min fedî dikir li hember van kesana ez bên vay ez hewla nivîsandinê dikim. Hewldanê min ê nivîsandinê heye yanî heta min bi dev jî nedigot. Ne bes min tenê Ta ji malbatê ji ber malbat bi xwe guhdan bi wêje û çand û nivîsînê hebû ev yek jî dibû tiştek ku Te bêhna xwe fireh dikir ku bira tiştek baş derkeve. Bira tişkî heya baş derkeve min. Destpêkê ji malbatê ez neyêm nirxandin û rexnekirin. Belê. Yani belkî yê mirovên herî dawî nas kirin ku vay ez dinivîsînim malbat bû. Belê. A herî dawî bû. Baş e. Mamoste Nerîman em bibêjin di nivîsê de bandora kê bêtir li we bû çi erebî çi kurdî? Wek xwendin. Niha ez gelekî bixwînim tiştek lê nivîsek bandorê li min bike tiştekî din e. Yani ez ne di wê asta ez berhema ya nivîsa binirxînim. Lê hin kesayet hene bandorê li mirov dikin yanî destpêkê kesên zindî bi wan rû bi rû dîtiye bandor li min kirin gelek hebûn. Ez dîsa dubare dibêjim ji bêbuhar de ez dest pê bikim. Rastî dî hebûna bêbuhar di jiyana min de gelekî gelekî ji min Ser asta kesayetî têkilî baş hebû? Asta kesayetî û asta malbatî û ji xwe bêbuhar hemû miletê serê kaniyê re dida û distand û dilekî fere yanî sibê zû ku ji mala xwe derdiket heya bigiya dikanê xwe dikanê xwe tedî ew berber bû jî heya bigiya cihê wê dibû dema nîro dîsa vedigeriya gelek cara digotin digot heya tu tê Milet darin yanî. Ew mersele çi bû hingî li serê li kesa disekinî. Her li hineka disekinî jî bandora wî hebû. Mirovekî bandor bû li gor min. Ew ji destpêkê de ez wî bandor bûm. Bê ku xwandin. Carê di van şevhêrkên hayn de ku helbestê xwe dixwand ya helbestê xwe digot ev ya bandor li min kir. Wekî xwandin jî Bi kurdî taybet ez gelekî ji şêwazê nivîsandina Hesenê Metê hez dikim. Çîroknivîs û romannivîs. Ez dibînim çima bandor li merov dike ji ber hinekî ez jî dema dinivîsîm dixwazim ji wê Ji wê qalbê ino zehemet û nîvê milet cê fêm neke û ka ez xurtbûna xwe tê di xuya bikim gelekî bi kar nayne yanî. Zelalî heye. Zelalî heye. Nivîsên gelekî kûr, gelekî xurt lê bi hawakî zelal şû dinivîsîne. Nêzî civata xwe ye. Her kes kar jê re bixwîne gelekî giring e li ba me belkî ez şaş bim jî. Bextiyar Eynê mersele Bextiyar Elî eynê mersele yani Bextiyar Elî berî demekê min romana wî xwend 750 pel bêtir bû ewqas hebû piyê min dê şiya dema min radikir lê min nemekanibû dev jê berdim heya ez biqedînim. Tu pê hatibû girêdan ta Pê hatim girêdan vê heya ez dawî biqedînim. Şêwazê nivîskar bandora xwe dike gimero de ji berhemê bernede. Temamen yanî evana gelekî dema ku tu şêwazekî wilo dibîni hundirê min jî hereketek çêdibe, hundirê min de jî tevgerek çêdibe. Gelo rojekê ez dixwazim hinek kesên berhemek min bixwînin eynê bi vê merselê pirtûkê rakin biqedînin û navê kê li ser bi navê min li ser bi. Ew girêdana hanê hebe û her kes bixwîne, her kes jê fêm bike. Ferhenga me kurdî gelekî xurt yanî em karin gotinên gelekî qelew û qebe bi kar bînin. Lê kurdiyek resen binivîsînim lê kurdiyek resen ku miletê me hemû jê fêm bike ne şaş e li gor nerîna min yanî. Belê te anî ziman Bêbihar, romannivîsê kurd Hesenê Metê, Bextiyar Elî ji bilî wan yên ereb kesek hey ku hûn pê bandor bûn lê jêr xwendin? Yanî ya erebî Emîn Melûf min gelekî dixwand û gelekî ez kêfa min şêwaz nivîsandina wî tê. Ez nabêjim tenê me xwand yanî gelek kes min xwandin bin jî mesela ana Bêtir tu jê hez kir. Cubran Xelîl Cubran ji min gelekî sivik tê yanî ez dibêm xwezî hinekî xurttir baya. Ez niha dîsa dibêjim ne cihê ku ez binirxînim dê li gor nerina xwe kesayetî dibêjim. Necîb Mehfûz Gelekî nizam niha nav nayên ser şê min. Baş. Bêtirîn ev yanî. Baş e mamoste Nerîman em behsa ezmûneyên we yên destpêkê bikin. Çi bûn destpêkê te çi beşî dinivîsand? Çîrok bûn ji destpêkê de? Yan hewldanên din hebûn beşên dîtir? Na destpêkê de jî çîrok bû lê çîrokên min şêwazek destpêkê dest pê kir ez nizanim çima min dernexist. Ez gelekî li wan salên çûyî poşman im. Niha tu poşman bûyî yan na? Gelekî û mixabin min ba xwe nedihêjî yanî min diqetand, min diavêt berhemên xwe ji bo kes nebîne. Ez bi dev nabêjim gerek kes nebîne jî yanî ev jî hebû. Bi şêwazekî min nivîsand ku min tişkî biçûk xêz dikir mînak yanî ez karim bi vê vê qedeha hanê min xêz dikir min dikir novayê av diaxive. Belê. Gerek av gotinekê bêje gotina avê çi ye. Min ew dinivîsandin Ya malek nivîsandiba di hundirê malê çi dibe min min jora wê çê dikir min dikir wek nova diyalogek çê dibe. Destpêka min de jî wilo mersela no serd hebû. Ti carî helbest ya ew hestên helbestê ba min tune bû. Yanî ji destpêkê de serd hebû. Ew serdahanê jî yanî Diyalog û monoloj û ev mesailên girêdayî bêtir çîrok. Pexşan min nivîsandine, çîrok nivîsandî me, bîranîn nivîsandine. Evana giş jî uslûbê serdî tê de hene. Digihên çîrokê yanî bi şiklekî yan bi şiklekî dîtir. Belê. Baş e mamoste Narîman em behsa şêwaza nivîsîna çîroka we bikin hûn ê çi bibêjin? Ji xwanayê ez dinivîsînim kurte çîrok in. Kurte çîrok in. Kurte çîrok in. Ne gelekî biçûk in kurte kurte çîrok in û ne kurte çîrok in. Mijarên wê jî piranî ez bûyerek di civata min de çêbive, bûyerek bi mir çêbive. Tiştekî çiqwa biçûk di ber mir derbas dibe yanî Bandorê li te bike tê binivîsî. Dibê nivîskar bi çavekî cuda li jiyanê dinerin belkî ez 100% vê gotinê re me. Tişkî biçûk bi mir çêbibe cem dibe mijara çîrokekê. Ez carê hin du kes li hevdû rûniştî bin gotinekê bêjin belkî gotinekê ez dileqitînim ji mir dibe mijara çîrokekê. Ez mînak ez bêjim di şerê Efrînê de ez heşt roja li Efrînê jî mam û min gelekî min tiştên şer bi çavê xwe jî dîtin û min jiyan jî kirin. Lê min yek çîrok, yek hevok, yek nivîs bi mir derneket ser şerê Efrînê. Nabe zorê jî xwe bikim yanî û dê gelek nivîskarê min hat kevin vê şaştiyê. Bayê îro ev bûyer û çima her kes nivîsa wê ser heye a min tunê na gerek a min jî hebe. Ev zorbûna mirov xwe dike dikeve şaştiyê yanî. Nebû belkî salek sere derbas bû postekî biçûk ser Facebookê min xwend. Ne post bû jî hevokek bû daxwa yanî bengewaziyek bû Xwedê û zarokê me li şaraa ji dayik dibin. Zarokên me li çolê ji dayik dibin yanî. Çîrokek derket. Bandor bû. Bandor bû yanî no hat bîra min. Rast e dema ku em ji Efrînê derketin me dî milet çawa li bin dara rûniştiyê me dî milet çawa belkî di wî demê hanê de jineke ducanî hebû belkî ber çavê min neket lê 100% wek ku pîr hene kal hene zarok hene mezin hene dibe jinên ducanî jî hebin di wan çend rojên di nav dara de man jinên ducanî çawa zaroka xwe anî nixumî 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 heya di mêjiyê min de çîrokek jê derket. Baş e mamoste Nerîman, dibistanek çîrokê taybet heye ku hûn li gor wê dinivîsînin? Na yanî ez bi xwe çiqasî ez bêm ku mojeyê erebî xwendî mojeyê kurdî xwendiyê min haya min ji dibistana wan hebe lê dema ez xwe dinivîsînim ez xwe serbest dihêlim. Belê. Xwe serbest dihêlim dema ku berhema min derdikeve dibêm piştî ev berhem derket gelo wê gor rêbaza dibistanekê hebe yan ne hebe yanî ez naxwazim nivîsê tu carî sînor bikim bi tişkî û dibistanê nû yanî. Baş e. Em li çîrokeke din guhdar bikin hate anî ziman ku hinek bîranîn tên bîra te wextê ku jinên ducanî li çolan, li bindaran zarokên xwe anîn. Bawer im çîroka Çolo jî behsa tiştekî vê tiştê dike. Ez ji xwe me qala wê çîrokê dikir lê min. Ka em lê Çolo jî guhdar bikin. Belê. Ji xwe navê çîrokê Çolo ye. Dûman bi ser gundê Gulê ket. Şev li wan nebû sibê. Xewa wê şevê nîvço ma. Dewran li ser wî gundî geriya û ji neçarî gula ducanî berê xwe da çolan. Dema ku ji gund derketin hemû gundî bi hev re bûn. Lê ji dengê topan û dûmana pir hew Gulê tenê xwe li wan çolan dît. Gav bi gav Gulê dizanîbû ku dûrî gund dikeve. Lewma gavên wê gavên wê bê bawerî bûn û sist bûn. Bi xwe re digot, Ev gavê mirinê ne. Hawar xwe da. Çima lingên min dimeşin û hîn dilê min li paş mane, maye. Hawar xwe da. Ez ê çawa dev ji bihuşta xwe berdim? Hawar xwe da. Ez ê zaroka xwe li kur û bi çi halî bînim? Ew ê çavên xwe li ser çi veke? Gulê nema dizanîbû bersiva xwe bide û ne jî kes hebû bersiva wê bide. Wax li min ê! Bi buhara xwe şa nebûn. Hingî buhara vî gundî xweş bû. Xwedê jî dixwast dakeve û li wir jiyan bike. Lê heger ku ew were vir, êdî wê baweriya kê bi bihuşta wî ya nebihuşt were. Gotin û pirsên wisa di serê gulê de diçûn û dihatin, ta ku çîçekên buharê bi giyanê wê girt û gazin gazinc jê kir ku ew ê bi ku de ew bi ku de diçe, vê xaka pîroz ji kê re dihêle û çima wan sêwî dike. Gulê ji qudûm ket û neme dikarîbû rabaya ser xwe, li zikê xwe niherî Hate bîra wê ku ew ducanî ye û dem dema hatina vî zarokî ye. Sanciyan dest pê kir, yek dû yekî, bê navber. Gulê hêdî hêdî xwe gihande darekê û pişta xwe dayê. Çavên xwe yên zeytûnî vekir û li şaxên darê niherî û got, Ez bawer im ku ne bi tenê me, tu yê pişta min bî. Sanciyên wê her diçûn dijwartir dibûn. Gulê ji rewşa sanciyan de nas kir ku ew ê êdî zaroka xwe deyne. Rûken bû û got, Eferim kurê min. Min dizanîbû ku tu yê qebûl nekî ku zayîna te ne li ser xaka te be. Eferim kurê min. Ez bawer bûm ku tu yê li ser xaka pîroz qirîna azadiyê biqîrî. Her ku diçû sancî û dengên topan giran dibûn û erd di bin gulê de dihejiya. Gulê di kurê xwe vegeriya û got, Te dît kurê min, tu hîn nehatiye vê jiyanê ew ji te ditirsin. Nema dizanin çawa rê li ber hatina te bigirin. Bi yek qirînî û yek dengî wî zarokî ji topebaranê re got na û hate vê jiyanê. Gulê kirasê xwe danî û li kurê xwe pêçand. Geh bi ken û geh bi girî ew zarok maç dikir. Li çavên çavên wî yên ku hûn hîn li jiyanê venekiriye niherî û got. Tu bi xêr hatî vê jiyanê Çolo. Erê berxê min, navê te Çolo ye. Tu li vê çolê hatiye, tu yê navê wê jî rakî. Gulê kurê xwe maç kir û behneke dirêj kişand. Rewşa wê ne baş bû. Xwîna wê xwîna wê diherikî. Gotinên xwe berdewam kir. Qet metirse kurê min. Tu di siya dara zeytûnê de yî. Ew ê tim û tim di parastina te de. Tu her ku tu ku tu bibûre ta ku rehê wê di Efrîna rengîn de be wê te biparêze. Lê dema tu mezin bibî, tu yê bi xwîna xwe wê biparêzî. Wekî ku ez niha xwîna xwe didim te. Hêdî hêdî gulê ji dest xwe çû û giyanê wê ya pîroz tevlî çîçekên buharê bû. Çolo, dara zeytûnê û Efrîn bi tena xwe man û man. Her hebî spas ji bo te mamoste Narîman. Ji xwe em hêvî dikin wekî Miletê me Efrînê jî û ê me Serêkanî û wê Girê Spî jî hemû rojekê vegerin bajarê xwe. Înşallah wê roj ew roj bê û em ê bibînin Efrîna me û Serêkaniya me û her wiha bajarên din Girê Spî rizgarkiriyê û em li wê dekê em şevbihêr ku bernameyên xwe li dar bixin. Mamoste Nerîman niha wek min têbînî kir di çîroka Çolo de. Xala ku tu bide zanîn mijar bi xwe te wilo te piştî di dawiyê de bêtir hat xuyanîkirin. Wextê te behsa dara zeytûnê kir. Hat xuyanîkirin mijar bi xwe li ser çi ye? Belê. Ji xwe carekê berê jî ev pirs ji me hat kirin. Belkî ne ser vê çîrokê ser çîrokek din ê jî. Lê mersele ino ew mubaşera ino zindî yekser ez yekser gotina xwe bêjim ya yekser nameya xwe diyar bikim wê çaxê şêwazê nivîsandinê li kur ma yanî ew zîrektiya nivîskar li kur ma. Ez vê şêwaza raste rast nama xwe diyar bikin bi rastî hez nakim heyat min jî tê ez bi kar naynim jî. Ji xwe dawiyê de min tenê gotî dara zeytûnî yanî navê Efrîn jî demekê min nenivîsandibû lê dema ku min kir pirtûk ez ki çap bikim gelek hevalê min gotin yanî wek nav bajar binivîsîne lê min ez nerinê hevalên xwe carê digirim lê ew tune ba ji dara zeytûnê xuya ye. Belê. Dibêjî dara zeytûnê dî xuya ye. Xwe dide nasê. Ne hewce ez bêjim Efrîn û dijmin kî bû, kê lê xist. Heger ev çîrokên min mesela berdewam man 15, 20 salê dinê, 30 salê dinê ku zarokê me rakin bixwînin. Raste rast belkî haya wan şerê Efrînê tune be. Lê wê bala wan bikişîne. Gelo çi bûbû li Efrînê ku ev zarok li çola çêbû? Belê rast e ana niha tê gotin jî yanî yekserî wêje bi xwe dikuje. Ev cudahiya di navbera nivîsîna wêjeyî û nivîsînên din wekî nivîsînên ku yekser tê gotin agahî çi ye? Belê. Baş mamoste Narîman em behsa weke jineke nivîskar ku du jaran bajarê xwe di bin êrîşan dîtiye. Hûn çawa karin wan qonaxan şirove bikin? Rastî Bi giştî yanî êşek gelekî mezin e. Belê. Em çiqasî hewl bidin hinekî ji wê êşê şîrove bikin ya hinekî ji wê êşê derxin mirov nikare. Çiqasî hewl bide nikare hinekî ji wê êşa di hundirê xwe de Derbirîne. Nîşan bide yanî herî kêm. Mixabin miletê me kurd jî zû tişta ji bîr dike. Yanî ev zakîra me a wilo hindik gelek cara me dixapîne jî. Ya sereke divê me rayşa xwe ji bîr neke. Dema me êşa xwe ji bîr bikin dê me gî em tişkê jî nakin. Em bînin ser asta nivîsê, em bînin ser asta hunerê, em bînin ser asta ji xwe ê leşgeriyê diya û karekî nê qadek nê ne qada me ye. Ji êşê divê ez binivîsînim. Ji êşê divê ez berhemekê derxim. Lê divê ji xwe belkî tişkî baş e ku em nikarin 100% wê êşa xwe yê hanê xêz bikin. Her carê parçeyek parçeyek. Ji ber heya ev êş di hundirê me de bimîne wê wê timî tiştine veşartî bimînin, timî wek tovekê di hundirê me de heye ew tova hanê her carê em darekê jê biçînin. Em çîçekekê jê derxin, em gulekê jê derxin. Tovên êşê pir in. Lê tova sereke dimîne û îca tew ku du car e. Belê. Tew ku du car e. Yanî em heya niha êş û û zehmetî û tiştê miletê me jiyan kirin 2013 de li Serêkaniyê me ji bîr nekiriye. Belê. Hîce ser de 2019 hîn temam bû. Yani dema min pirtûka xwe yî berberoj nivîsand ez gelekî bi kêfxweş bûm min û vay Serêkaniyê rêzgar e, miletê xwe hemû vegeriyan e, bi kêfxweşî bi hevdû re jiyan dikin, şer nemaye. Ez bi wê bi wê kêfxweşiya hanê min nivîsand û min çap kir. Lê mixabin heya giya ku pirtûk hat çapkirin belkî du meh ser çapkirina wê derbas nebû Serêkanê dîsa hat dagirkirin yanî. Carekê ji min pirsîn gelo wê berberoj di do hebe. Min got berberoj yek hat nivîsandin dema Serêkaniyê azad bûbû em vegeriyan di hundirê Serêkaniyê de min nivîsand. Berberoj di du ku heger hebe jî gerek ez vegerim Serêkaniyê di hundirê Serêkaniyê de nivîsîm. Kêliyên kêfxweşiyê gerek ez êdî tomar bikim yanî. Înşaellah em bi hêvî ne. Mamoste Narîman ji xwe we li Bakurê Kurdistanê jî jiyan kir. Em behsa liv û tevgera çand û wêjeya kurdî li wir jî bikin. Belê. Ku em niha qala niha bikin mixabin rewşa wê gelekî xerab e. Dema ku salên ez li wir bûm 2013 û 14 û 15 wan belkî gelekî jana baştir bû. Akademî hebûn, peymangeh hebûn, gelek şagirta. Bi kêf û xweşî diçûn, ew çi çand, çi huner, çi wêje, çi ziman, gelek kar û xebatên ser zimanê kurdî dî vê dawiyê li wir dibûn. Belkî hinekî ew astengî di wî warî de ha gelek astengiya di wî warî de dibînin. Lê tevlî wilo jî hêzek li cem miletê me yê Amedê heye ku ti carî rûnanê. Yanî navendekî me yê wêjeyî tê girtin navendek din ê vedibe. Vê navê qedexe dikin em navekî din bi kar tînin. Rojname tê girtin roja din ê bikarin rojnamak din ê vedikin. Yanî belkî nav tên guhertin lê ew rih tê de ye. Niha Komela Wêjekarên Kurd li Amedê dixebite, Enstîtuya Kurdî li Amedê dixebite. Wek ez dibêjim belkî ne di wê asta ku 2013 û 14 û 15 û heya berî wê çar pênc sala jî em karibin qonaxek gelekî serkeftî Derfet bêtir hebûn ew rewşa siyasî bandor kir bawer im. Belê şaredariya bajarê mezin ya Amedê gelekî derfetê wê hebûn, karibûn gelekî Alîkariya van akademî û çalakî û şevbihêrkên yên wêjeyî û çandî wan bikin. Ji her milî de gelekî pêşketin hebû. Mamoste Narîman niha cudahiya berhemdayînê di navbera nivîskarên Rojava û yên Bakurî. Em em behsa vê bikin di warê berhemdayînê de. Ana li vir heta berî astekî di gor derfeta hinekî tê guhertin. Niha berhemdayîn li vir ba me hinekî bêtir bûye. Hinekî derfet ba me bêtir bûne. Wekî berhemdayînê. Lê li vir hinekî naverok guhert. Tê guhertin. Derfetê me çêbûn gelek berhemên niha ku em bela dikin, çap dikin, piranî nivîsên kevn e, nivîskarên me heta berî pênc şeş sala jî rewşa wan ne alîkar bû, derfet tune bû, gelek tiştên qedexekirî hebû nikaribûn çap kiribana. Gelek nivîsên kevn bi sala mabûn nû derfet çêbû ku. Rê ji wan bêtir hat dan, rewş baştir bû. Rewş baştir bû û dikarin van berhemana çap bikin, bela bikin. Wekî berhem, wekî hejmar berhemdayîn niha li vir bêtir bûye. Lê wekî naverok jî. Li aliyê bakur naverok bêtir mijarên dîtir bûn yanî bêtir beşên dîtir bûn. Wala na na ewqasî çawa derdê me yek derd e û ji xwe çanda me yek çand e. Dawî de em kurd in yanî başûr û bakur û Kurdistan Rojava yanî tu cudahî di nav de tune yê. Taybet bakur û Rojava yanî eynê çand e, eynê sîstem e, eynê gund in tenê sînorek ketî navî yanî. Tu dibînî du biran yek serxet yek binxetê ew ê çi cudahî têkev nav fikrê wan, nav mijarên wan. Tenê tîbînekî min î çûk ser rewşa Bakur hebû. Ez van sê salê dawî ez neme gelekî dişopînim, ez neme berhem digihên destê me. Ha gihandina berhema ber destê me jî zehmet e. Ji ber ku zimanê kurdî hinekî li wir qels bû. Asêkirin çêbû. Asêkirin çêbû niha zimanê kurdî ew jî ne tişkî ne bi destê wan bû yanî gelek zehmetî kişandin. Êdî bûbû astekê kîjan xort ya ciwanê diçû kurdî derê, fêrî zimanê kurdî dibû, fêr dibû kurdî bixwîn û binivîsîn roja din ê ji wî bi dibe helbestvan. Yanî te li pirsekan a li vir kurdî nivîsandî ku ew hevoka hanê kurdî nivîsîn ji wê bûbû helbestvan yanî. Demekê ji dema ev nifş gelek belav bûbûn ji ber ino mersela tu Hevok ne dirêj bi kurdî binivîsîne gelekî tişkî mezin bû li gor wan. Nifşek nabêjim giştî niha gelek berhemên giranbuha, gelek berhemên naveroka wê xurt ji aliyê bakur ji me re tên. Derfetên bakur êk têkiliyên derve re ji me xurttir in. Yani gelek nivîskarên bakur karin herin Ewropa û werin tevlî çalakiyên li derve dibin û tên. Ev jî derfetek mêjiyê me re feretir dike. Ev derfet cem nivîskarên me tune ne mixabin. Merokan van tiştan nabêjin. Baş mamoste Narîman ji xwe min pirsî ji ber niha li Rojava nêzî 95 ji sedî berhemên bêtir helbest û çîrok in. Belê. Çima ev yek yenî li gorî nerîna we? Tu helbestê jî bid ber çîrokê helbestê ji Ew 95 helbest û çîrok in, dikarin bê 85 jê helbest in belkî 10 jê çîrok in. Yani ji me re çîrok û helbestê jî tu bid ber hevdu gelek in. Bi rastî ew ew fikrê me yanî. Ez timî dibêjim ev nerina min î kesayetî yanî ez niha ne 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 di wî cihê de me û ne di wê astê de me ku ez karibim binirxînim. Lê di nerina xwe yî kesayetî ez dibêjim timî gelek helbestan dîwarê helbestê nizm dîtine. Dîwarê helbestê hêsan dîtine. Wek min got li cem li Bakur jî ev çêbûbû. Sê çar xalên xwe yî xweş li hevdû bînin, sê çar gotinên xwe li hevdû bînin. Dibên ev bû helbestek, min helbestek nivîsandiye. Tevlî ku em kûr kûr li helbestê binêrin, em kûr helbestê bixwînin, em dîroka helbestê û nivîsandina helbestê û şert û mercên helbestê bibînin. Helbest li gor min şêwaza herî zehmet Cinsê wêjeyî ya herî zehmet û wek nivîsandin helbest e. Ji ber gelekî girêdana hesta heye. Lêkolîn tê xwe biwestîne, tê lêkolîn bike, tê bigere, tê çavkaniyên xwe kom bike, tê belkî di sala ser bixebite, biweste û binivîsîne ew bike û tê dawiyê bide, tê çap bike, tê binivîsîne. Piştî deh salê din belkî tu lêkolînek din ê çêke. Lê Tu ji lêkolînerekî re bê kar helbestekî binivîsî nikar. Belê. Baş e, ji xwe hûn çîrokê dinivîsînin. Em nas bikin rewşa çîroka kurdî di Rojava de li gor nerîna we di çi astê de ye, hûn cê razî ne û çi peywîst û gerek e li gorî nerîna we mamoste Narîman? Bi rastî niha gor nerîna Me ez gelekî dubare dikim gor nerîn ji bo nerînên kesayetî ne yanî gor nerîna me hemû me qada me ya wêjeyê nivîsandin çi çîrok çi helbest çi hîn têrê nake kêmasiyên me di hemû wara de hîn hene em bên ser çîrokê taybet û ya zimanê kurdî tê nivîsandin mixabin gelek nivîskarê me berê xwe din zimanê erebî Îca zimanê erebî de ji nav xwe serkeftî ne. Îca di wê ortê dimînin. Zimanê kurdî taybet wexta em dibên çîrok tu dixwazin mijarekê bîn ziman wê mijara hanê jî bi bi nivîsekê guftûgo bike. Deyn ser masê roniyê bavê ser bi şêwazên xwe bi hin hevokên xwe hevoksaziya xwe Tu derxi. Belê. Ew mijara te 100% tu mirovekî kurd 100% mijara te kurdî ye. 100% mijara te ya vê civatê ya kurdî ye. Hestê te yên taybet jî hundirê min jî kurdî ye. Belê. Dilê min jî kurdî ye, mêjiyê min jî kurdî ye. Ez ê çawa ne kurdî fikirim? Dema ew qasî kurdî ye û tu dike bike zimanê erebî, ew lor em têk diçin. Ez nabêjim hemû yanî gelek nivîskarên me yê çîroknivîs hene xurt in ew in lê kêmasiyek wê heye ew mersela ziman e. Gelek çîroknivîs hene dibêjin em em di serdemekê derbas bûn yan demekê derbas bûn ku rê tune bû em fêrî zimanê xwe baş bibin bi awayekî akademî. Ev yek wext tê xwestin ta ku em karibin ji nû ve em berê xwe bidin nivîsîna bi zimanê kurdî ji wan re erebî belkî hêsantir tê. Lê yên ku bi kurdî dizanin gerek yanî binivîsînin. Gelek nivîskarên me hinek jî derketin dibê wela em helbestê û çîrokê zanin kurdî binivîsîn lê em romanê bi erebî dinivîsînin. Ji ber dirêjtir yanî. Ino her kin bibe kurd bibe em ê xwe kurdî xelas kin. Yanî mêjiyê xwe em vala nakin ji kurdî re. Rewşa çîroka kurdî di têbînan çûk bêjim em hinekî ji mijarê derketin. Bala xwe bidênê gor ez çalakiya wan şopînim, gor ez ew dikim. Ciwan gelekî bûne çîroka dinivîsînin. Nifşê nû. Nifşê ne nû nû, nû hatî yanî divê ê ku piştî şoreşê fêrî kurdî bûn. Bûne gelekî çîrokê dinivîsînin û li hemberî wê Ê me nifşên gelekî temen mezin yani temenê me ê mezin heftê heştê salî ew jî çend nivîskarê me hene çîrokê dinivîsînin lê dema di vê ortê de demek heyî wendayî. Demek heyî wendayî belkî yek du çîrok nivîsên me em bêjin çel 45 salî hene. Lê demek di wê ortê de heyî wendayî. Ew jî gerek em timî ji xwe bipirsin yanî çime demek dirêj me ji xwe wenda kirî çîroknivîsên me yê kurdî tune bûn. Gelo ku ziman bi çime helbestvan di wê demê de hene. Demek me şert û şêwazê nivîsandina çîrokê me xwe gor wê nedît ya me lêkolîn nedikir ya me xwe dûrî vê merselê didît. Belê. Bi wê yekê cem ez dibêm qey çîrok du qonaxar derbas bûye. Destpêkê me got. Ev qonaxa a çîroka klasîk wek çîrok û çîvanokên me yên dayikê me ku ji me re digotin. Îce wek wê ê ku dinivîsîn ev temen ê me temen mezin in û ciwanên me ev çîroka nûjen dinivîsînin. Lê ew qonaxa di navberê de wenda bûye yanî em wek bêjin teselsulek tune yî, tertîbek tune yî. Xelekek vala heye. Xelekek vala heye wenda ye. Me re nizane ka ji çi heya ji çi astê heya kîjan astê hatiye. Belê mamoste Narîman ji xwe te anî ziman niha behsa romanê romanê jî me kir. Te nêt kir tu jarî ku tu romanê jî binivîsînî yan na? Yanî bi giştî ez dêm belkî nivîs nêt û ya biryar tê tune ye. Çawa ku tiştinek ter derkeve. Gor nerîna min. Min xwe çîrokê dîtî, ez heyna çîrokê dinivîsînim. Car carna hevalên min ji min re dibêjin divê bihna te yî, tefasîlê te dinivîsînim an bihna romanê tê de heye. Lê min wek Narîman hîn xwe nedîtî ku ez giham astekê ya ez karim romanê binivîsînim. Û ez nizanim li hember wê belkî sala derbas bibe tu biner min romanek jî nivîsandiye. Lê wekî biryar, wekî fikir niha di serê min de tune ye û ez xwe di wî warî de nabînim jî. Yani min heyna xwe tê de nedîtiye jî. Lê ku çi roman bi, çi bexşan bi, çi çîrok bin ji ber şêwazê wê hinekî nêzî hev in. Ez ên belkî hin çîroka dinivîsîn demên pêş de karin romana binivîsîn yê romana dinivîsîn karin di nav re çîroka jî binivîsînin. Evana dihisim hevdu temam dikin yani. Belê. Belê dimînî mesele hinek cudabûn di navbera nivîsîna romanê û çîrokê heye. Wek mesela çiqa jimara rûpela kesayetî, naverok û tefasîlê wê. Baş e mamoste Nerîman Ulu bi kurtî we di sernivîseriya çend kovaran jî kar kirî. Em behsa vê ezmûneya we bi kurtî bikin Û asta ew tiştê ku dihatin ber destê we ji bo weşanê. Belê ji xwe kovara ya a gelekî yanî gel kovara ez tam tê de dî min karê wê rabû kovara Destar. Belê. Kovara Destar ew jî ji Enstîtuya Kurdî ya Amedê tê weşandin û em li vir li Rojava jî çap dikin. Di eynî demê de em li ser ez wek kesayetî di gerindetiya wê ya giştî de me. Nivîsên de berdestê me em dixwînin, em ew dikin. Yani ez dikarim bêjim ew navê Narîman li ber hatî nivîsandin, Narîman bi wî karî radibe. Û tam yanî ez kêmasî hebe jî ez qebûl nakim. Kêmasî dimilê min de bên heval Nariman, mamoste Nariman tu vê carê nevala bû ev nivîs ji me re hat me filan kes filan kes xwendiye dibêm çiqas nevala bim divê ez bixwînim. Belê. Ez dixwazim bixwînim. Nivîskarê me yê Rojava ku dema berhemê xwe ji desta re dişînin jî em em wê xizmetê jî dikin em dibin alîkar di wî milî de jî. Lê kovara me ya Rojava Bi rastî ne ne ewqasî ez jî ne di vê asta xwe ya na de bûm û ne hemû berhem me dixwandin. Yanî her çend hejmara belkî nivîsek ya du nivîs me xwandibaya me ew kiribaya ji ber kesên ser disekîn jî gelek bûn. Helbest diçûn ji helbestvana re, lêkolîn diçûn ji kesên ew re, çîrok ba me me xwandibaya. Ez gelekî poşman im ser wan salana. Çima ez poşman im ku min Bi erkê xwe hemû ranedibûm. Heya sêviyê min dema ku hin kes ji min dixwazin ez wê xalê jê radikim. Ez çima wê xalê jê radikim? Ez ê erê navê min tu veger wek erşîv buqa hejmarê kovarê hene navê min di komîta amadekar de ya di a edîtoriyê de ye lê 100% ez bi wê erkê xwe ranedibûm. Kar hev kar kar belavkirî bû. Kar hinekî belavkirî bû, pir cara di dem di qada wê de nivîs dihatin, kovar carê diçû çapê bê ku em hin kes lê vegerin belkî ne hemû lê vedigeriyan ji ber dema wê teng dibû. Hinekî rewşa me Rojava ev mersela kesayetên me cuda ne. Tu ji nivîskarekî re dibê vay ez ê dehê mehê kovarê bişînim çapê, tu dibî nehê mehê êvarê gişa bi hevdû re şand. Em dikevin wê şaştiya hanê. Festîvala jî li Mewlûd be em bên heya dehê mehê roja dawiyê em deriyê girtina berhema digirin. Tu dibîn nehê êvarê bû dişînin û hinek hey dibê înterneta me îro tune û nizanim çi yanî em hemû dikevin vê şaştiyê. Nayê me yê destar em nakevin vê şaştiyê yanî nivîs berî wê bi demekê tê, nivîs her carê yek bi yek tê, em yekek dixwînin. Ez jî ne wek ya birê min. Yanî ez jî. Sal sal me re hin tişta li xwe zêde dikim. Gerek Ez jî ya wek ya berê ban gotibaya gerek ez hemû berhema bixwînim. Rast gerek berhem neyê belavkirin eger neyê nirxandin lê veger jê çênebe ji ber tê weşandin û hew xelas nema dibe ber destê her kesî yanî. Baş e mamoste Narîman hejmara jina nivîskar li Rojava ji xwe ji berê bêtir bûye. Hûn nivîsa asta nivîsîna jinê li Rojava çawa dinirxînin? Belê wek te gotî wek hejmar pir bûye lê em bên ew hejmar têr e na ne têr e. Em bên ew hejmar bes e na ne bes e. Çima em ew merselan û divê hejmarê jinê nivîskar bêtir bin wela em wilo nabêjin lê ji ber em di vê qadê de ne em dibînin. Hin nivîskarên me hene jin pênûsa wan xurt e, gelekî xurt dinivîsînin lê ji ber hin sedeman heya niha çap nekirine. Ya ku çap kirine jî ji ber hin sedeman heya niha xwe nedane pêş. Ji ber ku em zanin tiştine wilo heye em dibêjin na ev ne têr e. Ez nabêjim na divê hejmara jinên nivîskar pir bibin û jinên nivîskar tune ne. Ez ve nabêjim yanî lê hîn ew ew newêrektî heye. Hîn ew metirsî di hundirê jinên me de hene. Û pir tişt hene jî jinê me bi xwe ji xwe re çê dikin yanî ez veya Yanî ew sînora ji xwe datîne? Ew sînor ji xwe datîne. Ana gelek sînor yanî wexta ana em dibên hîn metirsî heye û hişmendiya zilam heye zem çi gelek van tiştan narabûne. Gelek van tiştan na nema edîn ha sînor edî eksî wê bûye. Tu dibînî ku şevhêrkek hebe yan festîvalek hebe Dibên bir hejmarê jin tê de pir bin. Ew êdî bûne nivîskarê jin êdî digerin. Êdî tiştine heyî girêdayî bi me. Divê em îtîraf bikin. Hin pirsgirêkên me hene. Lê jimarek jin jî hin nivîsên wan baş bûn asta pênûsa jinê jî baştir bû ji berê. Belê wek te gotî jî nivîskarên me jin hebûn. Be ji zû de dinivîsînin. Berhem ji berhemê tu dibînî dî cudahî dikeve berhema wan. Ez gelekî ji min wek wekî cihê kêfxweşiyê carê ez berhemê wan dixwînim, carê ez xwe bi wan dibînim. Festîvalên taybet bi nivîsîna jinê jî çêbû yanî wek festîvala wêje û hunera jinê li Bakur Rojhilatê Sûriyê ku belkî berhemê jinên herêma me çi çîrok bi çi helbest be baş mamoste Narîman dike mî deqeyekê de em karibin nas bikin ji we em behsa liv û tevgera we di hin sazî û komeleyên çand û wêjeyê bikin wilo bi kurtî mamoste ji ber dema me jî gelekî hindik maye. Belê we dosya xwe de jî we hin tişt diyar kirin. Çiqwa karê kara ez bikim, çiqwa kar û tevgera xwe ez bikim lê timî ez ji wê mijarê dernakevim. Timî derdê min wêje ye. Yanî ez ne tenê Ez bêm îro ez çîrok nivîsim, ez çîroka dinivîsînim. Ez timî dixwazim çavekî din. Ana me got jî gelek jinên me hene. Dibê ez helbesta dinivîsînim, ez tenê zanim helbesta bixwînim. Semînerekî ser helbestê wela ez nikarim qusûra min efû bike, ez xwe di wê astê de nabînim. Ka semînerekê ya panêlekê ji bo çîrokê ya ji bo nivîsa jinê ya ji bo wêjeya jinê Tu dibî belkî hûn dibînin jî hemû çalakiyên me jinên me ya çîroka nivîsî dixwînin ya helbesta dixwînin ya ku hunermend bi strana dibêjin lê karên girantir wekî panêl bi, semîner bi, lêkolîn bin, hevpeyvînên televîzyona bin. Hevpeyvînên televîzyona ne ku danasîn mesela gelek hevpeyvîn hene Tu çi nivîsandî, te çi nenivîsandî, tu çi karî dikî. Gelek peyvîn jî hene mijarên wêjeyî guftûgo dikin. Belê. Ser mijaran disekinin. Gelek nivîskarên me jin narin wan hevpeyvînan e. Tevgera me ez gelekî dixwazim di van diriyan van saziyên ku ez tê dixebitim. Wek dîwana wêje berdevka dîwana wêje û kurdînaya wêje giştî ye. Yana kurdînaya wêje jî em rêvebertiya wê dikim. Kurdînaya wêje şeş saziyên wêjeyî ne. Ez dixwazim rola jinê di van her şeş saziya de hebe û jinên ku di van her şeş saziya de dixebitin jî ji xwe razî tev bigerin. Û jinên me qada çandê hemû jî ne tenê ya kurdî ne ya wê jî. Belkî hinekî zehmet e ev daxwaza me. Lê ez ez wekî şexsî ez hewldanê xwe didim ku ez karibim di vî warî de gavekê bavêjim. Baş e mamoste Narîman, ji xwe dema me nema gotinek dawî tu bixwazibê ji kerem bike. Spasiya we dikim. Hevpeyvîna gelekî mirov tê direhet bû. Gelekî gotinên xweş bû. Ez cara yekê çîrokê dixwînim di riya hevpeyvînekê de ev jî tişkî nû bû ji min re. Hêvî dikim gor dilê temaşevana û guhdara bim. Gelekî spas ji bo pirsên tê xweş. Mamoste Nerîman ji xwe yek ji armancê me di vê bernameyê de ku ne tenê kesê helbestvan karibe helbesta xwe bixwîne li gorî derfeta bernameya me guhdar û bînerên me bi kesê çîroknivîs jî karibe çîroka xwe jî bide xuyanîkirin bi rêya çi radyo be çi televîzyon be. Mamoste Nerîman nivîskar û çîroknivîsa Kurd ez gelekî spasiya te dikim ku îro ji tu bûyî mêvana Bûyer FM û bernameya Şevhest. Spas xweş, spas ji bo te jî. Gelek spas, her wiha spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM bi vî awayî bernameya Şevhest li gel min ez Şev Hesen bi dawî dibe ta xelekek din baş bin bi xatirê we.